Karwanê makîneyan yê Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî ji bo erdhejê gihişte Semsûrê. Ev hemû makîneyên ku hûn dibînin yê kar in ji bo ku kavila rakin hatine. Niha li kampusa zanîngehê hatine rawestandin yan jî radiwestin. Ez ê niha li gel berpirsê wan biaxivim ka çend makîne anîne, çend kes anîne. Keko tu were vir şikere me xwe re. Merheba kek Rizgar. Ser çawa. Were vî alî keko. Were vî alî. Wan we çend makîne anî, kengê gihiştin, çend nefer in? Duhî êvarê nizîkî 115 mekayînê gewre bi hemahengî digel Kavîn Grûp û Dezgehê Xêrxwazî Barzanî bi rêga Îbrahîm Xelîl daxilî welatê Tirkiya bûn û bi xoşbextane her dihî bi şev em gihiştîn êre digel cenabê walî daniştîn. Ev rûnûke em ê li hîviyê tîmeka me ya çûye ser karî ya karê xwe diketin cadeka heriftiyê yê çê dikin û xavên dikin ew e. Niha ew ê dîke jî wisa biryar e digel cenabê walî gerekekê kamil bidene Dezgehê Xêrxwazî Barzanî û Kavîn Grûp dest bi xavênkirinê û bi geran dî wan cenaza wan qurbanê heta nûke ku berzene û diyar nîne. Ev hemahengiye jî û ew harîkariye jî ser rastbarda ve rêz cenabê Serok Barzanî û rêzdar Kak Mesrûr Barzanî Serokê Bûrdê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî tên kirin. Wan çend kes in? 180 kesê pispor û şereza li barê geran û qawênkirinê di geme de hey û tîmeka 40 kesî ya Dezgehê Xêrxwazî Barzanî palpişt e digel tîma Kavîn Grûp. Ev ne tîma rizgarkirinê ne wisa ji bo palpiştiya tîmên rizgarkirinê wan hatine. Bo tîma rizgarkirinê ye Kavîn Grûpa ku tîma rizgarkirinê dê kar ketin dê bînayê heriftî û ew apartmanê heriftî dê hemiya xavên ket û li dîv wan qurbaniya geriyêtin ew ê heta nû ket bê serûşwên in û çi diyar nîne li ser dawekariya xelkê û dewleta Tirk em ê hatîne êre da hevkariyeka baştir hebîtin û hemahengiyeka baştir hebîtin. Wan ê tenê li nav bajarê Semsûrê kar bikin yan biçin gunda jî navçeya jî? Layenê peywendîdar li welatê Tirkiya pêdivî bi me hebîtin li her derekê bîtin em ê hazirîn biçîne wî cere. Belê haliyen tenê Samsûr bo me ya hatiye destnîşankirin ku karê geran û xawênkirinê tê de bête kirin. Vê pirse jî divê ez bikim. Gelek kes di nav bajêr meraq dikin. Dibêjin em pê hesiyane gelek makîne ji Başûr hatine bi riya Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî. Bo çi nehatine nava bajêr li kampusa zanîngehê radiwestin? Heqet me hemahengiya digel cenabê walî hey û pêdivîya jî yanî yekem car em seredana cenabê walî bikin ew cihekî bo me teşxîs bikin û bi rastî hemahengiyeka baş e hey û tawkar in heta nûke bi dihî şev cenabê wî berdewam yê dige me de wê harîkar bûye bo ême niha em ê li çaverê vê hêndê cihekî bo me destnîşan kin û biçîn ser karê xwe û bo zanîn jî yanî hest pê dê nêzîkî 10 mekaînê me yê çûne ser kar û niha yê kar dikin. 10 heb çûne ser kar? 10 heb çûne ser kar û dûrî heftê. Yanî bi biryareke siyasî hûn li vir nayêne rawestandin? Çi biryarê siyasî nîne, em dezgehekê xêrxwazî ne bi hemahengî digel kompanya Kavîn Group li Herêma Kurdistanê hatîne ser rasparda cenabê Serok Barzanî. Hemahengiyeka baş heye û harîkariyeka baş jî heye. Yanî layenên peywîndar li dewleta Tirk gelek hemaheng in û çi asteng bo me çênebûne tenê astenga rêgê nebî, dûriya rêgê nebîtin. Veguhastina wan heme mekaîna nizîkî 115 Barhelgir abûn pîçek wexit viya heta em geştîne êre. Zor zor spas dikim kak Rizgar. Gelek spas ew kesên ku li vê derê hûn dibînin jî ew jî dîsa ji bo alîkariyê ji Başûrê Kurdistanê hatine gihiştine Semsûrê. Tenê yek xema wan heye dibêje rê ji wan re di demeke zûtir de bê vekirin ku ew bikarin bi makîneyên xwe û bi kesên ku ji bo palpiştiyê hatine bikevin nava Semsûrê û alîkariya xelkê bikin.